هون كركوك، هون أربيل، هون موصول، هون دهوك، هون زاخو. او هدار خوا بنخشه کردستان دینن یا کوان بخل گور حزو خیال خوا نخشه کریه جهوارن کو بابو کالن وان لدجین دست نشان دکن. بنشوف هون الخريطة بنره ev nexşeya Kurdistanê bi ebrî hatiye nivîsandin me ev li İsraîlê çêkiriye. Li vir sînorê Kurdistana mezin heye. Ev der hemû girêdayî sînorê Kurdistana Iraqê ye. Ev jî Kurdistana Îranê ye. Berçê mezin li Tirkiyê ye û ev jî Kurdistana Sûriye ye. Harbicî Kurdistan. صدیق bu kurdîbûna xwe şad û bextewere. Her çende Kurdî nizane jî lê hestên wî hêza girêdana wê bi axa ku ew lê hatiye dinê nîşan dide. Tu bixêr hatî hevalê min. Ez Kurdim, kurê Kurda me. Sala 1905 ji Kurdistana Iraqê hatime İsraîlê. Jiyê min 4 sal bûn. Mixabin ku kurmancî nizanim. Lê herdem li gel xwarina Kurdî, zirnew semaya Kurdî me. Em Kurdin, ez Kurdim kurê Kurda me. Gûteke wî te kî derê pêxûşe, gotwarê ez lê bûyme ferx. Çîrok û serpêhatiya her cihiyekê ji herêmên Kurdan ji Sûriya, Iraq, İran û Tirkiye hatîn heman gotina kewî dibêjin. Jiyê wî 4 sal bûn dema ji gundê Şeraniş yê herêma Zaxû koçberî İsraîlê bûyî. Gelek tişt li bîra wî nemane. Lê cil û awazên wî derbirînê ji jiyana wê derê dikin. Piçik. Pîçekê, pîçek tê bîra min. Li wê derê silaveke avê hebû. Şiraniş û Kurdistanê her hemûyê baş naz dikim. Têkeliyên civaka cihû li Kurdistana Iraqê li gel cihûyên din yên li herêmên Kurdan li Tirkiye û Sûriyê berdewamî hebû. Van têkeliyan di bîranînên taybet da sinûr derbas dikirin. عمري 4 سنين أول بدخل Di meha çaran de wê çaxê 4 salî bûm. Wekû tê bîra min bavê min dame hilgirtê ji Zaxo bi dewaran tevî malbatan da biçin cezîrê sê 4 rojan li wê de bimînin ji bo seyranê bi dahol zirne û semayê me 4 roj derbas dikirin. Civaka Kurdên İsraîlê bi her awayî girêdayî dewleta xwe ne. Berê wan li karkirin û avedankirinê ye. Lê wan çi caran pişta xwe nedaye warê babûkalan û bi hesreta wê rojê dijîn ku carekê bihên wê axê û wan waran bibînin. Necîb Balayî, Dengê Amerîka.